Dukan bo kirê ev e ew nivêsîne ya ku li her cihê di nava bazarê Duhokê de dikevîte ber çavan. Welatî dibêjin bêkariyê û qeyrana darayî hijmareka zora dukanan vala kirîne û dubare karkirin di nava wan dukanan de jî bi zehmet dibînin. Eger rewşa aborî bi vî awayî bît, welatî xudanên çarêk mûçe û nîv mûçey bin. Vê gavê dukan gelek êd vala mayîn. Ema ve çar dukanên min vê gavkê di vala ne, yên min bi xwe yanî kes nayê te ve. Xelkî pare nînin bên bigirin û bên bigirin jî şol nîne dê ji berîka xwe din. Eyla mesele bêşolî ye yanî şolê me nema şolê me mir. Wextê însanek her şolekî bikit wextê çu netîce nebit, Neşêt îdara eyalê xwe bikit. Şermizar bibit li gel eyalê xwe mecbûr e dê şûlê xwe hêlit. Çi bê nevêt eve delîlê hindê ye. Bi nêrîneka aborî jî zêdebûna dukan û cihên bazirganiyên vala nîşanên derkeftina gopîtka kartêkirinên qeyrana darayî ye û Rengvedanên zêdetir jî li ser bazarî dihêne pêşbînîkirin. Xelk demê bazarê xwe têxte ber kirîn û fironê û dikan hemî dixalî bin û bazar û cimûcûla bazarî nebît, ev digihîte lûtka wê qeyranê û ez bawer im teb'an piştî vê qonaxê jî dê xirabtir bît û ev dê dîv de bêkarî peyda bît û dê kêşeyê qerdariyê û kêşeyê deyndariyê jî peyda bin. Welatî di sala 2017 de çaverê bûn ku dawî bi krîza darayî bihêt. Lê her ku dem diçe bazar zêdetir vala dibe û rêja bêkariyê jî bilindtir dibît. Ji egerê berdewamiya qeyrana darayî jî aborînas huşdariya nemana bazarî diden. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.